Di berdewamiya amadekariyên şerê Idlibê û piştî daxuyaniyên fermî derbarê beşdariya çekdarên Qesedê ji bo şerê Idlibê yekpekê daxuyaniyek berûva jî derxist. Têde beşdariya xwe ji şerê Idlibê re red kir. Berdevkê fermiyê çekdarên yekpekê di daxuyaniyekê de ragihand ku tu hebûna hêzên wan li Idliba Sûriyê tune ye û ew tu beşdariyê di wê şerê de nakin. Nûrî Mehmûd berdevkê fermiyê yekpekê dazanîn ku ew bi şerê rexistina Daişê ya terorî li ser sînûrê Iraqê û di jî hêzên Tirkiye û hevalbendên wê li başûr Rojavayê Welêt de mijûlin. Beriya demekê hênjêderên cîhanî û xwecihê ragihandibûn ku derdora 3000 ji çekdarên Qesedê xwe ji bo şerê Idlibê amade kirine û ji Cizîra Rojavayê Kurdistanê ji bo Helebê hatine şandin, da ku bi çekdarên rejîmê re êrişî ser Idlibê bikin. Di heştê meha çaran an ku beriya 5 heyvan endamê Encûmena Xwecihî ya Efrînê Azad Osman ji Arkêra ragihandibû ku berpirsên PYD û çekdarên wan bi helmeteke girtin li kampên derbederên Efrînê rabûbûn û 1200 ji Kurdên Efrînê girtin û li jêr navê hêzeke leşkerî Şiî hatine biçekkirin ku di wê demê de Osman guman kiribû ji bo şerê Idlibê ne. Daxuyaniya Nûrî Mehmûd berûvajiya daxuyaniya her yek ji Salih Muslim û Aldal Xelîl tê ku her du navborî tekez kiribûn ku çekdarên wan wê di şerê Idlibê de beşdar bikin. Ji ber daxuyaniyên tund û tuj derbarê şerê Idlibê û amadekariya her yek ji rejîm û opozisyona Sûriyê rojane malbatên Ereb berê xwe didin Efrînê û li gor çavdêran ku bandora herî mezin ji şerê Idlibê wê li ser Efrînê û guhartina demografiya wê be.